Reqayê îro deriyê dibistanan li ber xwendekaran hate vekirin û bi sedan xwendekar di roja yekem a vekirina dibistanan de dest bi xwendina xwe kir. Li gorî Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hejmara xwendekaran yê îsal zêdetirî 860 hezarî ye. Deriyê vekirina dibistanan li bajarê Reqayê de mamoste bibore rêveberê Dibistana li bajarê Reqayê mamoste Xeys El Salih vekirina dibistanan li xwendekaran pîroz kir. طبعا بدأنا العام الدراسي 2023 2024. Me îro dest bi sala nû ya xwendinê ya 2023 û 2024 kir. Moralên mamoste û xwendekaran bilind in. Hejmareke zêde ya xwendekaran hebû, ji sala derbasbûyî hejmar zêdetir e. Tevî ku îro roja yekem a vekirina dibistanan e jî lê bi sedan xwendekar berê xwe didin dibistanan. Bi hêvî me ku ev sal serkeftî derbas bibe. وان شاء الله الامور زينه. Ez pir heyecan im ji ber ez îro hatime dibistana xwe. Min bêriya dibistan û hevalên xwe kiribû. Ev sê meh in min ew nedîtine. Min cilên xwe li xwe kirin û ez îro hatim dibistanê.